تماشاوان هجا جی برنامه میوان کو مشارک دیسا ام بورنن دبی برنامه مشارک میوان ده امی بره خو بدن اروپای تایبتی ونیزی 15 روش مشک دور و دریش تل داخسن هروها آمادکاری مشو میتینگا 15 سبات یال استراسبورگ تکرن دیسا گلک خباتن ده چرچوا جربر عبدالله جلال آزادی جی پرتیکا کرد و چراسری سیاسی کرد دو سالن دوام که چرچوا پنگا بده خباتن جور بجور تکرن امی سربیه که به هر سروکا کنگره جواکا دموکراتیک کردستان یا اروپای که جده که برز زبده زمرد رو باخن دم باش دم باش همچنان باشن یک دارم باشن باشه سپاس کم ونجی باشه نویدارم یک سال سپاس اینها امهنه کی سری قلم مشا دور و دریج بکن مشا دریج د پازه سبات د مشو میتینگ که استراسبورگ هه هنه کی آرمان جاوه که و بری ام آرمان جاوه جن برنامه کو داو پیشه خود چرچوی د مشن امهنه کی قلم بکن بله ya tabii Pazde Sıvat'ı bir salay aslında 26 sale ki gelin kur jibunu ki ev roja tari roja reş roja komploya şermezar bikin 26 sale jibu salvegera komple gelin kur aslında de kolana daya lehemin komplogera tekuşine dedir mücadele dikin ali ki da komploy vala dekin o ki bir tekuşine kuşi vala dersin aslında gelin kur دهل کی داجی جبو آزادیا ریبر آپو آزادیا فیزیکی دمدرجی کی ریبر آپو 26 ساله کی دیگره و امرالیه دا به حجره دیگه حجره کی دا به سری خودتنی اصلا دالی کی داجی ریبر آپو ده دیگره و امرالیه دا mücadele کی تکوشینه کی هم پار دا komplo و hat بالا درخستن yani به تکوشینا گلا به تکوشینا دیگره و امرالیه ریبر آپو ama tabii 26 sale yani 26 sale ki bu sahandık ne bir de hani mesela greva İmraliye mesela psikrika kur mesela reber apo mesela Hirokiye yani vatavi jive gore giringe de çerçeve hamle penga ve hamle da emketin sala dö emin gava 2023 da deyicutme da mestar hamle da bu megotu حتی ریبر آب و آزاد نبه دوی چرچوه ده امی کارو خبات خو بدن مشاندنه دوی آسته ده پلانسازیین گلیک گرینگ تین کرنه اصلا گلیک چارکی هاتن کرنه ام ببیچین گلیک چارکی ام ببیچین بهیبت به انجام جهاتن کرنه به دوستارا yani kurtenina euro به هر دن da ali ام ببیچین هم چاپمنی da هم جوین alacı ام dibیچین ام despek hamle despeka dostabun dost gelin kurdra jibo azadiya reber apo aslında tekoşini dikin car dibejin ki dijmera nebejin dost dibejin emji khodiye ve paradigma aynen aslında khodiye ve paradigma ji lazım azat be berwi naway de peşiyamada işte fazla isvat plansaziye ki demdirej mekir bu Parji aslında de Paris'e de destekir Fransa'ya da destekiriye devi bu ki 26 kez 26 roş 26 velat despeka meşe despekirine Parji aslında meşe ki ava Paris'te de despekir bu eviyeci diwekem vecin ki atfen jibu azadiye reber apo ve her sal ezive meşe pek günün ev meş sadece işte embejin teni usa 26 kez bir meşin mesele ev ne mesele idi yani ev hem jibu mafin heviyin jibu reber apo ahime Avrupa ki bilyar da bu ahim da ali kanunu xuda jibu ne ki ev bilyar bici vere em lazım ki hani cikivek Avrupa'ya da aslında kesin bilyarın tecrit eden kesin gemvecin iro nafazı psikrika kur çareser ke tecrit ed greva imraliye da kurdike muhatabı vanji da Avrupa'ydanın eğer plansaziyavi لسر اساس هفدیتنه دیپلماسیه بروکراسیه جی بیکرینه هلکی دا لنگ جواکه yani لنگ کیوی جی جواکه بگلن کردرا ام بجین جوین تنکرینه جوینا بکن واتا قوم yani pazı sıfatı komplo şermezar bükün de helki da jی پیواژوا گروشا ایرو ابتدانن بگل را پار بتکن yani hem meşvan hem jی
dem bi dem meyvan jî yani beşdarê wan civîna wan hevdîtina dibe ez bixwe jî bi çend cara beşdarê wan hevdîtina bûm wan hevdîtina jî ew welatên em bibêjin kî meşvan hevalên dibeşin diçin şarederiyên wê derê çapemeniya wê derê saziyê sivîl sendîka em bêjin kî kilîsenin cur bi cur kesara termin yani randevû digirin burada em bêjin hevdîtin tên kirine divan hevdîtine hem zaten rojane bi hevalê xwe em têkiliyê danin û hinek hevdîtine em jî beşdar bibûn nêzîkayî kî baş ye em bêjin kî piskirêka Kurd jî dişopînin yani gelek parlamentera re jî me hevdîtin kirin yek jê îro ew rewşek em tê danin li ser de esasa pir tişt balawan dikişîne yek jê tecrît mafên hêviyê çima Türkiye bi kar nane eva dinê jî rewşa statûya Rojavayê pir di Rojava wan de ye çünkü Rojava ji bo gelên Avrupayê aslında hem gelên Avrupayê hem jî yani hinek saziyê sivîl em bibêjin kî şarederî yani rêvebiriyên herêmê parlamenter gelekî di Rojava wan de ne awayî kî talebê me em bêjin kî daxwazê me ji wan çibû dosya hatiye amedekirî di navaroka dosyayê de jî bi devkî jî daxwazê me hêviyê me got ev ji we ev e yani win saziyek di navê danin mesela Paris Fransa'ya yani rola Fransa'ya girîng e ev meşî di Fransa'ya da dest pê kir ji bunê kî Fransa ji bo piskirêka Kurd azadiyê rêbêr apo statûya Rojavayê bê qebûl kirin gerekî Fransa devleta Fransayê rol bigire yani win jî van nîqaşa bibin de asla herê bilinda nîqaş bikin talep bikin yani soru önergesi bidin tekin Rojava xwe berwîna wê herkes işte bi not bi em bêjin kî pir dîqat godar kirin çi ji destê me bêjî gotin em ê bi hev re bikin em ê dostin yani em jî zanin kî piskirêka rojhilata navîn dîzayna îro têkirine bê Kurdan naykirinê Rojava jî zaten mînak e ser vî esasî destpêka meşa Strasbourgê Parîsê berdewam dike pazlê mehê jî ew ê çardê mehê êvarê were xwe bigêje Strasbourgê di milê dinê de jî ciwan ew ê dest pê bikin ciwan zaten aslında bi sala ye wek gelenekî wek çandekî ye çend sale de Avrupayê da dimeşin ji bo pazlê sivatê rojê dîrokî ama asıl pazlê sivatê ciwanên Kurd ciwanên internasyonal dehê cotmehê de ew ê kom bibin li bajarên alî Frankfurtê Cinehê sibatê de bawerdikim dest meşekin neyê sivatê de kom dibin bajarên Stuttgartê bajarekî Helborn ew ê werin kom bibin dehê sivatê de jî ew ê birêkevin di alê Strasbourgê de bimeşin van her du mil meşên azadiya ji bo rêber apo dimeşin her du mil çardê mehê de ew ê di Strasbourgê de êvarê bigêjin cem ev ê me jî wekî dinê yani plansaziya giştî ye yani xênê van meşa ji bo me îsal dîrokî ye yani pazlê sivatê Strasbourg me jî plansaziyê xwe bi giştî kirine bajarên Avrupayê kî ew ê beşdarê wê derê bibin me gotiye ev meş gerekî ji meşa hevdê cotmê û şazê Kasîmê gerekî wêdatir be çünkü pazlê sivatê îsal wata wî dîrokiya wî çima em dibêjin alîkî de hevdîtin henin bi rêber apora yani hem em bibêjin kî malbat hevdîtina yek em pêkanî dicar jî heyet çû ama elbette teviya têr nake çünkü me destpêka hamlê aslında 26 sale wek gelên Kurd wek kervanê azadiyê her roj bi rê danin ji bo azadiya rêber apo ji bo azadiya xwe ji bo statûya Rojava ji bo statûya gelên Kurd nasnama xwe di rê de ye meş dike tekuşînê dike ev meşî meşa azadiyê rêber apo di ew şert û mercî rêber apo hêja çareser nebûne aslında çıkas dicar hevdîtin hatımın kirinê carkî jî malbat ji bo me hani ev hevdîtin dîrokînin em di wî warê hanê da hem gelên Kurd hem dostên Kurd hem em bixwe yani me gerek kelecanekî gerek
moral jî girt, hem silav girt, hem jî aslında tecrit berdewam dike yani. Belê tecrüt Berdewam dike. Dîwarê İmraliyên helweşandinê azad nebe, ev ya tecrit e yani. Serviya باشه jî نهاج بو کو شت یعنی جبنا کو ربر عبدالله جلان گاوین شینبر یا جی گاوین کو کار باوی دبیجی ها کو شهر دمرج بین افکرین از کارم هی زمان و تئوریا من پراتیکا من هی کو از گاوان باویشم لیش وجی آنی زمان تجدید بردام که اف شهر دمرج gerek çibin ya jی gerek jbuna ku çareseri peş bikeve lazım Türkiye hükümet gavin çok bavici lazım parti siyasi muhalif rektörün civaki meclis gavin çok bavici yani şertin çok bavici. elbette yani şertu merç gerek çareser bibin yani aslında me bu yani tecrübeki heye deneyimeki heye deneyimin kurdajıye tecrübeki mejiye de gelek hem de bangavaziyen reber apoda hemji yani eva enni sezde de 2013 bu despeka privajı aslında bir yek ali hat meşandını yek ali çava hat meşandını em bejing ali ki serbuxu bu azat bu Ali kidijit bile tecrit eda ve pevajiyeti da meşandere pevajiya çareseri ev ji bu me tecrübe ki mazine Yani yani gerek her ali şert merci her ali hava kevdi. gerek ki her du şertu mert vek hevbin iru de heyeta devlet heyetin herin bir reber apora hevditini bikin ciyevi greva imraliyenine ciyevi reber apoji ve göre şerti ben çareserkirin ev şert ben avakirin bengaha ve be çekirin ki reber apo kar ve berfere hevditini abke yani hevditini civake hevditini emveci ki saziye sivilin hevditinin nerinin jinanın nerinin cuananın bigişti yani dervada ve azat ve ki karbe ve pevajı daha emveci bir şey ver bir demeş andını. Yani gerek karbe ve hamun neren saziye sivil rastinin demokratik u neren geldi haditinan bavaki azad ki. Tabii ki elbette ki yek şey ev diye şey yani gava yek devleta Türkiye gerek ki mafin heviye bir kar bine yani. Pek bine yani mafin heviye hatiye dayine ev maf da ali zaguna da ali hukukda gav bavijin. Eva siyah yani devleta Türkiye eğer rastı divi var ya hani de proje ki van heyese proje aşiti proje emvecim çare serkina psikrika kur lazım ki hemen lezubes komisyonu ki jibu ve meselera yani zagunin ben guhartine emvecim ki hem zemina siyasi hem zemine ki da ali hukuk da be çekirine komisyonu ki lezubes ve avakirin Ejbeti kari meclisi bu. Evyajı kari meclise elbette ki van gava beravetine ki jvune ev pevajo hani brasti bilezu bes serkebe yani em jbuwi mücadele etki jbuwi tekoşin dikin ev mesele ji ve psikreki ji vibare hani ji sadece jreber apora gerek em neylim belki de asla Avrupa'da hevdani ki em de navedanın aslında ev hevdan ji jbune ki em de senreber apo kurt bikin jiburi şertu merci reber apo da ali fiziki da em tekoşinle daha ziyade bikin ev cibin bekar beni ev yaji bir mücadele edibe ilo eğer ev se car ev ditine hatın kirine aslında desten jibu aşti hat direşkirin ev giredaya mücadele bu giredaya em bevejin tekoşine bu bukhara rojeve ki çekir ket rojeva aslında di cihane yani da asla cihane da di psikrika kur drojeve daya reber apo drojeve daya nikaşi ki bukhara çekir nırkhandine ki bukhara ani per uynavay devleta Türkiye AKP MHP gereki lezubes dve aslında gav bavice yani. بله نه دیش بازی ثبات دی مش میتینگ یک مزن تیل دارستم یعنی که آلمان جابه میتینگ نوارو کاوی و کیه بشتار بوی چی بیاخفتن yani روزك شور پیشاوی و مج میتینگ بره جدید و جانی زمان هم ده حفظ مجدار ده لکرنه میتینگ گلک مزن و به هم با هات دارستم ام میتینگا و چوبه و کیه بشتار بوی چی بیان نقاش کردن چی پیم بداین Ya tabii ev miting yani bir de Strasbourg giringe bu Avrupa'ya. Çünkü Strasbourg Avrupa Konseyi Luedere, Spiti Luedere tabii saziyen Avrupa'ya hemen hemen tabii Luedere'nin. بله Tabii peyamek Luedere derken giringen ama peyam yakçe bidin Avrupa'ya yakçe bidin Türkiye gerek dost evi beştar bilir. Hem becin eve
dostên pêşengtiya hamlê dikin bi me re em bi evra kor xebat dikin ji wan wê beşdar bibin dîsa ji parlamenterên Avrupayê wê beşdar bibin gelek dostê wê me davet kirine ew ê beşdar bibin dîsa yani peyamek li wê derê bên dayînê ji bo me li ser de esas e aslında yek bi gorî vê pêvajoya hani peyamek bê dayînê giring e axaftvan eva dinê jî em bibêjin yani bi beşdarbûna gel bi girseyî yani peyama girseyî önemli ye yani esas girtin aslında da Avrupa'yı da jî saziyên Avrupa'yê devlet Avrupa'yı jî aslında girseyî esas digirin Roma em o qas li serê disekinin em bêjin lêhûrbûna me lêkûrbûna me ji bo beşdarbûnê mal bi mal em bêjin kes bi kes îxna bikin ji binekê em bînin vê meşa hani yani hani car bi car karoxebatên tên meşandinê em bêjin ki bi salanin yani gelek Kurd li piyayê aslında tekoşînê dike 45 sal yani ev dîroka guncav yani 45 sal bi rastî her roj dikolana daye îja Avrupa hemen her roj rojek çalekî tune ve tune li kolanan ji bo li hemberên dagirkeriyê jî hemberê em bibêjin ki pêvajoya yani rojane rewşa awerte derdikeve li hemberê wê her roj li kolanan ci Avrupa giring e yani beşdarbûna wî hatina wî bi rengên xwe bi dirûşmên xwe viya jî önemli ye ji ber wî newe jî hakikaten lêhûrbûnekî pir giring heye ji bo van meşû mîtînga em jî ana karxebatê xwe dikin bi alî teknîk da di alî em bibêjin ki wesayîtên kîtlê bibin û alî herkes di alî xwe da bi gor şert û mercê xwe derfetê xwe têkin devrê bi gor koşulê xwe gor derfetê xwe werin beşdarî vê mîtîngê bibin yani ev mîtîng ji bo me îsal giring e pazê sivatê Şkozat bortma Amerikarî jî piranî hatî kirin êdî kesî li bende wê rojê kesinlikle yani li wê derê pazê sivatê îsal ji bo gelên Kurd dîrokiye ji bo rojhilata navên rojekî dîrokiye em dikarin wisa bêjin yani ev 26 salî gelê Kurd ji ber ku roja wan hatî tarîkirin wekî roja reş pênase dikin û wisa pêşwazî dikin di sala 26 de em dikarin bêjin êdî gelê Kurd wê roja reş bike roja xweş û roja tarî ronî bike yani aslında ev ji bo pazê sivatê îsal her karoxebatekî jî me da meşandinê me got ki wan yani kesên xwestin roja gelên Kurd reş bikin 26 îsal em ev roj bikin roja azadiya rêber apo rojekî dîrokî em vê rojê bi ewkê ronî bikin yani bi beşdarbûna xwe û em ê di vir da noqteyê de bibêjin ki êdî azadî ev e yani azadî çünkü nayê ew kirin nayê derên xistin dibêjin ya wek gelekî mirovekî çawa jêra xwarin û vexwarin acîl pêwîst e ser ji bo gelê Kurd jî îro êdî bi lez û bez azadî pêwîst e yani pêwîst e gelê Kurd ve azadiya xwe ye em pazê sivatê îsal 26 sal dikin roja azadiyê yani azadiya rêber apo azadiya gelên Kurd û naskirina statûya rojava çareseriya pistrêka Kurdî yani li ser van temela karoxebatê jî tên meşandinê Belê başî bûna yani we janî ziman hem ciwan hem ciwanên internasyonal gelê Kurd gelê Tirk û gelê Ewropayê êdî ne tenê gelê Kurd li qaza navdewletî de jî herkes li rebera kulacana xwedî derdikeve banga we ji hemû derdorên ji bûna ev pêngav ber bi çareserî û ber bi demokrasiyê û ber bi demokratîkbûna Tirkiyeyê ve biçe banga we ji hemû rêxistin û partî û saziyan çi ye Manga waziya me yani ji bir eve yani aslında bir giştî yani belki de Avrupa'yı da bir karoxebatê em didin meşandinê ama li her çar perçeyê Kurdistanê o esas em karoxebatê Avrupa'yê dikin ana di nava civakê de nava partiyên siyasî da nava em bibêjin ki saziyên sivîl da û nava civaka xwe da di karoxebatê xwe dikin ev mesele pêvajiyekî elbette ki dest pê kiriye destpêk e rêber apo berpirsyariya vê pêvajoyê dîsa girtiye ser xwe ama em gerekî di vê pêvajoyê da
herkes rola xwe bilêze. Hem da alî bi rêxistinkirinê da, ba alî beşdarbûna mîtîngaya, çalekiyaya, yani loma em dibêjin îsal Pazdê Sivatê giring e, beşdarbûna wî giring e. Em gerekî di Pazdê Sivatê da li Strasbourgê de dalîkî de jî îrade beyan dikin yani. Her tevde esasa dibe daxuyanî hebin, dibe daxuyanîkî ters jî hebe yani. Dibe ki ev pêvajî da alî devleta Türkiye da bê xitmandin jî yani. Em hergav Kurd ji bo aşîtiyê herdem dest dirêjkirine, rêber Apo jî ji 88 ji not û sîsiya heta not û niha heta îro jî gelek cara ji bo aşîtiya nava gela, biratiya gela ji bonekî piskirêka Kurd çareserkirin di zeminekî demokratîk da, di zeminekî em bibêjin ki her du alî karibin werin cem hev vê mesele çareser bikin, her dem daxuyanî rêber Apo çêbûn, hewdanê wî çêbû, ev ya cîhan jî îro dîzane, dinya alem dîzane, ber wî neway jî em dibêjin ki çi dibe bila bibe, çi dibe bila bibe. Eger îro destpêkekî pêvajiyekî berpirsyariyekî rêber Apo girtiye, se em jî di Strasbourgê da, mêdana Strasbourgê da Avrupayê de kesê vê daxuyaniyê me bişopîne, kesek me dişopîne, kesên bangawaziyê me herdem tê kirinê em dikin, godar dikin, herkes derdora xwe bi rêxistin bike, o vekşin qada Strasbourgê. Em di wê bibêjin Kurd yani li virin îrade beyan bikin, beyankirina îrade azadiyê yani. Em di wê derê de ji ber wî neway bi hezara ji körnê wê de tir, em gerekî li wê derê kom bibin, dîsa peyamê xwe bidin cîhanê, bidin devletên Avrupayê, bidin Türkiye, bibêjin ki rêber Apo çawa ji vê pêvajiyê re amade ye se, em jî Kurd olarak li du pêva rêber Apo'nun em jî amadenin. Ji bo aşîtiyê, ji bo çêkirinê, ji bo çareseriya piskirêka Kurd, ji bo rojava bênaskirinê. Em gelek spas kirin. Ez jî spas dikim. Bala me ji vê de em gelek spas kirin, destê wisa be. Dem bayaş spas dikim. Xwet be. Berê temaşevanê hêja me hewda ku amadekarî û dîsa mîtîng û meşa ku di Pazdê Sibatê de li Strasbourgê bê derxistin em baxibin. Hevseroka KCDK'ê birêz û berêz mirit û mêvanê me em gelek spas kirin, dema xweş bin.